خۆشی هاتن سەرسەرێمە سەرچاوێمە هاتن و دەرسا یەکەمین ji bona pêşketina zimanê me ji bona pêşketina hebûna me û ji bona pêşketina çanda me ez ê vî dikim ku bibe gavekî pêşketî gavekî serkevtî. Buhari. Ji bo yekî milletê Kurd ji rengê kesk û sol û zer hez dikin. Hûn dikarin ji kerema xwe bêjin? Ez benî? Ve. Hûn dikarin gotinekî bi Kurdî ku ziman beng çawa derê me re derdikeve? Ez benî dikarin bêjin? Ev çawa derdikeve? We. Di dîpa Kurdî da xe. Dîpa Türkî da çi Deng pir bi ber dev ziman tê ji xwarê nayê ji jor tê hinekî mirov wa serçavê xwe jî meriv dikare tirş bike lê ke meriv te serçavê xwe meriv bike. Rezaler, sor, din, Dalen, sor, dınave, zerayi, de dik. Destravayî, navê xwe navê we navê min Zeynep navê min Osman. Zeynep lan. Anji axaftina wî ne weka denk rabûn û nizimbûn di nava gotinê de ez dil û can dibêjim ev xebata we xebatekî pîroz e ew kesê ku keda wê tê derbas bûyî û ji niha şûn başî wê keda derbas bi ez dil û can spasiya bi pêşkêşê wan dikim ji bona beşdariya we jî ez dil û can we pîroz dikim bi rastî jî ziman hebûn ziman rikin ku ziman nîn de mirov nikare ku pêşerojê hembêz bike an jî pêşerojê bikar ez ê vî dikim ku ev xebata we bi bingeha hemû gelên Kurdistanê ku karibe fêrê zimanê xwe bibe di perwerdeyên perwerdegehên dibistanê fermî da ez ê vî dikim ev xebata we bi bingeha bî bibînin xêrê xweşiyê de ji we hemiya serketinê dixwazim.